Hemrîn Elî Hevseroka Desteya Hundirîn ya Herêma Cezîrê, ji xwe wek dizanin ev 11 sal şoreşa Rojava Bakur û Rojhilatê Sûrî her diçên destkeftiyên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyên xwe serkeftinên herêmê zêdetir dibin, serkeftinên Rêveberiya Xweser zêdetir dibin, her wiha hêzên ewlekariyê û him jî hêzên Qesedê bevçûnê wan yan jî em bêjin destkeftiyê wan a kê her diçê mestir dibin. Li ser wê esasî jî pêlanên dijmin her diçê dijwartir dibe ji bo ku va destkeftiya bişkênin, ji bo îradeya gel bişkênin, ji bo ku pêkhateyên vê herêmê jev bixin û him fitne û aramiya vê herêmê bin bixin. Li ser wî esasî jî her diçê dewleta Tirk bi hemû şêwazê xwe, bi hemû îmkaniyatê xwe hewl dide ku êrîşên va herême bike. Cûr bi cûr bi aliyên em bêjin gelek aliyên xwe wekî em bêjin aliyên hêzên niştîmanî azad û him jî yan em bêjin bi destê DAIŞ'ê yan jî bi em bêjin kesayetên ku dixwazin bibin wekî em bêjin MÎT'ê wanakê di Bakur Rojhilatê Sûrî de xurttir bike û şaneyên razayî careke dî ji nû ve bide avakirin ji bo ku va destkeftiyên civakê ji hundir ve xira bike. Li ser wî esasî jî em dibînin di sala 2022 de gelek hewldanê wan vî rengî hebûn, gelek hewldanê qirêj hebûn ku vê ewlehiyê û vê aramiyê xira bike. Li ser wî esasî jî wekî em bêjin hêzê ewlekariya hundirîn bi hemû beşê xwe bû bersiv ji va êrîşa re û gelek hewldanê wan jî şikandin û pûç kirin. Ji xwe wekî em bêjin hemleyên ku gelek ciha hatin wekî em bêjin hemleya duyemîn ya qonaxa duyemîn ya ewlehiyê û aramiyê însaniyetiyê ya li kampa Holê hate derxistin. Her wiha li bajarokê Til Hemîs her wiha yanî ev hemle wê berdewam bikin ji bo ku va şaneya bişkênin ji ber ku îro xeteriya va şaneyên ku veşartî yan jî şaneyên razarî gelek xeteriya li ser herêmê tênê bi hemû pêkhateyê xwe ji ber ku her diçin dixwazin tevlîheviyê mestir bikin kuştinê bidin çêkirin. Bi taybet kuştina jinan bidin çêkirin ji bo îradeya jin bidin kuştin. Her wiha jî hem em bijin talankirin, wêrankirin û aramiya vê herêmê bidin xirakirin ya ku bo mînak ji bo dewletên derdor. Ji bo yekê jî dixwazin em bêjin nûveavakirina careke dî bingehekî DAIŞ ya ku li Baxozê hate tinekirin bi rengekî dî bi rêbazekî nû ku li herêmê me bidin meşandin. Ji bo ku careke dî bingehekî xwe li vir bidin çêkirin, car caran dibînin her herêmekî yan jî bajarekî ji bajarê Bakur û Rojhilatê Sûrî şaneyê wan em bijin zirarê didin civakê. Berî demekî, berî heftîkê em ya ku Reqayê hate çêkirin. Ji xwe me got jî hemleyê hêzê ewlehiya hundirîn berdewam in. Berî em bijin du rojan 46 kes hatin girtin şaneyên razayê ê DAIŞ'ê bûn li bajarê Qamişlo. Dixwazin li heme bajara bê ferq û cudayî bi heme pêkhateyên civakê bidin kuştin û fitne bidin çêkirin, talankirinê bidin çêkirin ji bo ku miletên heyî bidin berê koçberiyê ji bo ku em bijin aramî û ewlehiya vê herêmê bidin xirakirin. Ji ser wî esasî jî her diçin şaneyê xwe xurtir dikin, îmkaniyat dikin ji bo ku bi rêbazekî nû, bi şêwazekî nû ku karibin xirakirinê di nav pêkhateyên civakê de bidin çêkirin. Ji xwe ya em ji bo hemû şehîdên ku 2022 de şehîd ketin, canê xwe feda kirin ji bo ewlehiya herêmê em wa bi bîr tînin, sersaxiyê ji malbatê we re dixwazin. Wek te got jî em bêjin him li kampa Holê endamê me şehîd xistin û her wiha jî li Eyn Îsa jî 5 endamê jin şehîd ketin û her wiha jî ji xwe yanî her diçin dixwazin em bêjin ewlehiyê xira bikin. Ev ser me wekî hêza ewlehiya hundirîn me tersînekê çê dike, karê me her diçê asteng dikin, her diçê ku em bi rêbazê nû ê bi rêbazê şerê taybet ku dixwazin vê civakê hilweşênin û destkeftiyê wê xira bikin. Gerek em wekî milet. Milet çawa heta vê qonaxê bû alîkar û bû pişt û bû stûn bi hêza xwe re, divê ku ji bo şaneyên razaneyî tune bikin. Gerek her kes yan jî her însanek di vê welatî de jiyan dike bibe endamekî hêza ewlekariya hundirîn. Ji ber ku heger em wekî nebin yek dest, em pêşiya va êrîşên qirêj, va şêwazê qirêj em ê nikaribin bidin sekinandin. Ji bo yekê jî ancax milet û her hêzê me heme bişê beşê xwe ku karibin bi hev re karibin va şaneyên razayî ê ku dixwazin tevlîheviyê çêkin, ê dixwazin kuştinê çêkin bidin sekinandin. Ji xwe wek me got jî dewleta Tirk bi her şêwazî dixwaze ku va destkeftiyên Rêveberiya Xweser binpêk bike ji bo ku bi bingehekî nû ji bo ku avakirina DAIŞ'ê li vir bide çêkirin. Ji ber ji bo yekê jî her em bijin girtiyên DAIŞ'ê ê ku li ku derê hebin dixwazin wa bidin revandin. Li ser wî esasî jî 2022 de jî hemleya ku li girtîgeha Sînaa hate çêkirin. Ji xwe gelek wek wedî jî û şopan jî esyanekî hate çêkirin bi lê di ser destê Hêzên Qesedê û Hêzê Ewlekariya Hundirînê hate şikandin. Her diçê dixwaze ku girtiyên DAIŞ'ê bidê revandin ji bo ku em bêjin metirsînekê di nav milet de çêkê û him jî ew kesên ku hatibûn girtîn li ser destên hêzê me ku wa careke dî nû ve bidê karanîn wa bidê karanîn ji bo ku careke dî sîstema ewlehiyê ya ku hatiye li vê derê çêkirin bidê xirakirin. Ji bo yekê jî ji cîhetên eleqedar Koalîsyona Navnetewî ku ev girtiyên DAIŞ'ê ê ku li girtîgehên Rêveberiya Xweser hatine girtin gerek radestî dadgehên navnetewî bikin ku mehkemekî navnetewî li Bakur û Rojavayê Kurdistanê were çêkirin. Ji xwe yek ji destkeftiyên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê wekî tê naskirin, Şoreşa Jinê tê naskirin. Pêşengtiya wê, pêşengtiya avakirina Rêveberiya Xweser de da çêkirin bi heme sîstema xwe, bi heme aliyê xwe yê civakê de Him di aliyê diplomasî, siyasî, eskerî, xedemî jin pêşengtî kir ku îro em bigihin van destkeftiyê ku îro em rûbirûyê tên. Li ser wî esasî jî gelek cara jin hate hedefgirtin ji bo ku îradeya wê rê bişikandin. Ji xwe îro em bêjin Rojavayê Kurdistanê şoreşa ne tenê şoreşa Rojavayê Kurdistanê îdê tê naskirin, bû mînaka şoreşên din ku îro li Rojhilatê Kurdistanê jî hatiye pejirandin û herikandin. Li ser wî esasî jî wekî parastina nerxên xeta jin, wekî parastina jin di civakê de bi heme aliyê xwe yê jiyanî de wekî jin her em bêjin wekî em bêjin pêşengtiya wê dike ji bo ku karibê ewlehiyekî aram û aşîtiyane di herêmê de were çêkirin. Ji bo yekê jî Hêzê Ewlekariya Hundirîn ya Jin ji xwe îsal bi heme hemleyên ku hatin çêkirin beşdar bû û bi rengekî pêşeng xebatê xwe da meşandin ji bo ku karibê parastina hundir ya jina bide meşandin. Kêleka YPJ ya bûye sembola jina parezvan, berxwedêr û tekoşînvan.